Belê ji xwe ji bo vî mûsimê 2026 timî me di heyva siya û çera de me perwerde bûn ji endama sax re û ya di dua icraatê siyanê bûn weke bêtensîq me mirabê re me siyanatê aliyata wa çêdikir. Piştî wêna licnek me çekiland ya ewarta gelek tê de hazir dibûn wek muesesatê menî pê re. Meselen em bêjin mînak asayîş, trafîk, yekîtiya cotyara wana, belediyat, îtîhad belediyat hemû tê de hazir dibûn. Li wê dirê me wilo weke xitatekê, weke nexşekê çêdikir. Piştî wêna jî, piştî wê nexşê wana me em ê îtfaiyê xwe îdî bela bikin û ji xwe îtfaiyê me jî Yanî ez karim bêjim hinek jê sabit di hundirwê şehredariya de ewna hêl cihê xwe ne sabit in. Me nuqtana cewal çêdikir, nuqtana ku wilo xwedênekê tiştek bibêjî di neqebêna her mentiqekê û mentiqekê de me îtfaîk nuqtek lê dideyna. Ewna jî yê bimênê heta wek bê derasa mûsim xelas bibê ê herêk vegerê merkeza xwe ew vegerê şehredariya xwe. Hejmara siyara çi kêsin? Tê hal şewatek çêbû kesek çawa dikare gora têkiliyê bike? Ji me re îtfaiya ê 22 îtfaî bin, em bêjin wek bê ser mistewa Amûdê heta Dêrikê. Ji marê me ji xwe ê dij mar ew timî ê ê di xidmetê de bê ew ne wek xurfet emeliyat em ê bêjinê. Û ya dua em ê ew reqemê wana em ê bela bikin her îtfaîke me li ku disekinê em ê reqema wî ji fêrî û ew ê pê re Em karin bêjin ew hindamê pê re yê amilî pê re. Reqemê wa jî em ê bela bikin, ew jî nêzîk ne dûr. Me bela kirine ser hinek rûpera wan a û karin wek bê mutabaa li ya şehredariya Qamişlo bikin, bibîne. Reqemê me yê wilo berakirî bê û tensîq ji xwe wek bê em focê Rimêlan re em me nesiqandiye, bi ê Hesekê re me nesiqandiye. Nuqatinê li wê dirê muşterek hebê. Wek me firqa hetîn wana, aliyê derbê siyê Amûdê wana.